Piştî êrişên Daişê yên li ser Kobanê bi hejmareke zêde xelkê Kurd hatin qetilkirin û birîndarkirin. Partiyên siyasî yên Bakurê Kurdistanê jî di vê mijarê de dibêjin êdî pêwîst e yekîtî pêk were û xelk û axa Kurdistanê li dijî êrîşan werin parastin. Yekîtî Kurda bi alî siyasî û leşkerî zor pêwîst e. Ji bo wê yekî jî me pêşî da got pêwîst e peşmerge û gerîlan YPG mil bi mil hemberî Daişê şer bikin. Siyasetmedar dibêjin ji bo yekîtiyeke mayîn de pêwîst e aliyên Kurdan ji hev re rêzê bigirin û pirsgirêkên xwe di nav xwe de çareser bikin. Peymana dihokê li Rojavayê Kurdistanê jî zindî bibî, di nava Kurda de bê qebûlkirin ez bawer dikim got ev êrişê got ser Kurdistanê jî wê karibin hêb dawî de werin. Siyasetmedar amaje dikin ku di warê pêkanîna yekîtiyê de hemû partiyên Kurdan wek hev difikirin, lê di rêbaza pêkanîna yekîtiyê de nakokî derdikevin û pêwîst e êdî ev yek ji holê rabe. Ji bona hemû hêzên Kurdan jî, ji bona hemû yekîtiyan Kurdan jî, Kongra Netewaya Kurdistan cikî mühim digire û daxwaza KCK jî, daxwaza PKK jî, daxwaza Serok Öcalan jî derbarê viya de ev e. Piştî êrişên Daişê ji gelek rêxistinên Kurdan banga yekîtiyê hat kirin, lê hîn jî di vî warî de gaveke berbiçav nehatiye avêtin. Şîrovekar amaje dikin ku tenê pêkhatina yekîtiya Kurdan dikare pêşiyê li êrişên Daişê yên li ser destkeftên Kurdan bigire û ji bo vê yekê jî Kurd neçarin ku êdî yekîtiya xwe pêk bînin. Mayrûksel, Rûdaw, Amet.